Silav, Vînî Mancuso. Ez koordînatora xizmetê me li navenda herêmî ya Sanîtownê. Wekî hûn jî dizanin, ez bi Steven û malbatê wî re civiyam ji bo IPPya wî. Min pirsên xwe kirin, not girtin û bi hev re me planeke xweş çêkir. Weye, ez wî nîşanê we bidim. IPP belgeyeke ku danûstandin û nîqaşên di navbera we û navenda herêmî de nîşan dide. Xizmetên ku ji bo we lazim in çawa tên dabînkirin û bi çi awayî tên fînansekirin. Em lê binêrin. Rêbera IPP'ê ji bo bi hezaran mirovan hatiye dîzaynkirin ku xwedî astengiyekê ne û derdora piştîvaniyê nîşanî wan dide ji bo ku ew bizanin kîjan xizmet hene û xiyal bikin ka jiyanekê çawa dixwazin. Divê hûn bizanin ka ew jiyan tiştekî çawa ye an jî divê hûn bi xwe keşif bikin û bersivên pirsên xwe bibînin. Di her du rewşan de jî karê me koordînatorên xizmetê ew e ku hûn guh bidin armancên we, wan binivîsin û ji bo piştgiriya we çareseriyan bibînin. Û ji ber ku gelek armancên ji hev cuda hene, bi giştî ji bo 12 qadên jiyanê hatine dabeşkirin. Ka em li çend qadan binêrin ku ji bo Steven pir muhîm in. Qada yekem, malgirtin. Steven dixwaz ji malbata xwe cuda be û di apartmaneke lîsanskirî de bimîne ku li Sunny Oaksê ye. Şansê wî hebû ku li Sunny Oaksê cihek peyda bû. Lewma jî min serhek da wan. Tiştekî muhîm e ku hûn pêşî cihekê bibînin, paşî biryare bidin ku li vir bijîn. Hewce nake bibêjim, xweş derbas bû û Steven biryara xwe da ka dixwaze li ku derê bijî. Belê. Li ser belgeyê ev yek çawa xuya dike? Em bi encamên xwestî dest pê dikin. Steven xwest ku plan li gor fikrên wî bê nivîsîn. Loma jî min wisa nivîsî. Ez dixwazim malekê bigirim. Hin kes dixwazin bêjin Steven dixwaze filan û bêvan be û ev jî bi kêr tê. Ka em ya mayî jî dagirin. Xizmet û piştevanî, malgirtin, bi alîkariya Sanîoksê. Destpêka wê kengî mala xwe bar bike. Dawiya wê roja ku bi tîma xwe ya plankirinê re diyar kiriye. Çiqas e bi qasî maweyekê. Şexsî xuya nake rast e lê di malgirtinê de her mawe mehekê nîşan dide û heta kengî fona Sanîoksê mehane ye. Û kî wê dide anku kirêya wê kî dide. Îcar hin piştgirê ji yek çavkaniyê ne, hin jî ji gelek çavkaniyan. Vê carê SSI Steven û navenda herêmî bi hev re fona Sanîoksê didin. Fêmkirina wê hêsan e ne wisa? Zehmet be ji koordînatora xwe ya xizmetê bipirsin. Ya di dorê de? Dîtina kar. Encama xwestiya Steven dikare jê re bilîteke beyzbolê bikire, mirovan bikenîne û bêguman ew peyzajê nexwaze. Loma jî ez fikirîm ku Steven belkî bixwaze li stadyoma beyzbolê bişuxile. Wekî karê ji malê mane. Ya rast ew ne lazim e. Min hin tişt texmîn kirin lê ew şaş derketin. Zû here ji vir. Min zêdetir tişt pirsîn ji dil guh da wî û li gor bersivan tevgeriyam. Şaşiyên wî hatin rastkirin û bi hev re me ji bo Steven stajek nû peyda kir. Kêfa wî jî hat. Ew kûsiyeke biçûk û şîrîn bû. Îcar em vegerin û peymanê tijî bikin. Xizmet û piştevanî ev e. Heqê bernameya stajê di piştevaniya xizmetên kardîtinên Sanîtownê. Destpêka kar roja ewla ceribandinê. Dawiya kar salek piştî destpêkirinê. Çiqas e? Heqê staja me li gor saetên xebatê ye. Steven xwest ku li dikaneke ajelan part-time bişuxile. Loma jî me heftane 30 saet kar jê re eyar kir û heqê vê stajê bi temamî ji aliyê navenda herêmî ve tê dayîn. Heta ku hemû qadên vê yên jiyanê temam bibin ev yek berdewam dike û piştî ku ev mesele qediya îcar em peymanê çêdikin. Niha hûn dikarin hemû xizmetan an hinek xizmetan bixwazin an jî xizmetê nexwazin. Her wiha eger pêwîst bike hûn li dijî biryareke navenda herêmî derkevin, hûn dikarin daxuyaniya çalakiyê jî bixwazin. Piştî vê, werin em sê nîşaniyên sereke kontrol bikin. Serê pêşî, divê em pê ewle bin ku di salekê de we ji bo xizmet û piştevaniya navenda herêmî daxuyaniyek standiye. Xala duyem, ji bo IPPya we û xeleka xizmeta derdora we, guherînên îroyîn an jî dahatûyê em dê nîqaş bikin. Û xala sêyem, em dê ji bo civîna xwe ya IPPyê rojekê diyar bikin. IPPya we jî bo sê salan çêdibe û eger lazim bike em dê wê bigorînin. Salê carekê dê nû bibe li gor rewşa we. Qediya to! Hûn van qutîkan îşaret bikin, ez dê wê tevlî bernameyên taybet bikim û li ser mafên we agehiyan bidem we. Serê pêşî. Xweserî. Xweserî ji bo we firsendek e ku hûn xizmet û piştgiriyên xwe bi rêk bixin û lazimiyên xwe dabîn bikin. Steven xizmetên edetî hilbijart. Lê heke wî xizmetên din bixwasta an jî xebatkarên wî hebûna, dikarî bernameya xwe birêvebirina an jî xizmetên rêvebirina beşdaran hilbijarta. Heke pirsgirêkeka ve bi navendê an jî bi pêşkêşkarekî xizmetê re hebe, navendê herêmî dive ji bo ve proseyeke şikayetê saz bike. Ev prose wekî xeta şikayetê ya 47 31ê tê zanîn. Polîtîkaya ragihandina sûcan ew e ku kesên xizmetê ji me destînin, heke bê nav û nîşan giliyê bikin, ew dê li hember karûbarên derqanûnî an jî kiryarêka gendeliyê bên parastin. Kalîforniya dibêje ku ji bo astengdaran dive fersenda wekheviyê hebe û di riqabeta xebatê de dive astengdar li pêş bin. Wateya vê ew e, heqê rastîn ji bo karê rastîn. Navenda herêmî di hilbijartinê de alîkariyê vedike ji bo ku hûn raya xwe bidin. Biya min, ev fikra min a şexsî ye, divê hûn her rayê xwe bidin. Ez kî me da ku demokrasiyê nîqaş bikim. Ma ne wisa ye? Navenda herêmê dikare plana xwe gihandina vegastinê çêbike ji bo wesayîtên komguhez ku astengdar rêwîtiyê bikin. Eger çêneke, em dê wan bigihînin xizmetên rojane an jî kargehên wan. Ne wase ye! Îcar ev yek lênêrîneka bilez bû li proseya IPP'ê. Lê hûn ji bo hûrgiliyên din baş biewle bin ku bi koordînatorê xizmetê bişewirin. Piştî vê jî tenê karek dimîne, îmzekirin. Te baş e malbata Kavalrî, wextê îmze ye. We li her tiştî nêrîn ewsa. Bêguman dosto. Her bijî, xêzika bi nuqteyê îmze bike hewalo. Û ji bîr neke, her cara ku IPP ya te guharî, divê tu peymanê dîsa îmze bikî. Nexwe ev qas e. Xweş û rehet xilas û çû. Ango di demeka nêz de em dîsa bicivin ka gelo proseya IPP'yê berdewam dike an na. Ji bîr neke, tîma te ya plankirinê ji bo plana te ya kesnavendî dixebite û kesê di navendê de jî tu yî.